Birêz Guman Hesen careke din bi xêr hatine te dikim. Pirsyar bila em ji doseya Îsraîlê dest pê bikin. Wek em dizanin ku êrîşên Îsraîlê ev heya me çend sal e li ser baregehên milîsên Îranî û çekdarên rejîma Sûriyê berdewam dike. Pirs di vir de êrîşên Îsraîlê li ser van bingehan çawa bandorê li krîza Sûriyê dike? Belê spas bo vexwendinê, silav bo mêvanê te, silav bo we, bo temaşevanê we. Hêvîdar im ku sala tê saleka ku hêvî tê de hebin û em li ser hêvînê baş nerînê xwe ava bikin. Ji ber di siyasetê de eger ew aso ne zelal bin tê nikaribê jî Bi ti awaya şirovekirina yanî tiştê ku wilo balkêş û berbiçav bîne cî. Baweriya min de mesela Îranê û Îsraîl, îro Îsraîl û Îran qada Sûrî ji xwe re kirine meydanek ji bo hisabatê xwe yî kevn û nû tê de safî bikin. Yanî Îran ne dijber e di baweriya min de wek rejîm ji hebûna Îsraîl re û ne ji hebûna Emerîkana re weke ku bi navê Eşeytan el Ekber lê dikin. Ew hewl didin ku bibine hêzeke herî mezin di vê deverê de, yanî nemênin hêzeke îqlîmî bibin hêzeke navdewletî û bi vî awayî munafesak li navbera wan de çêdibe. Ji ber wilo hewldaneka wê ya xurt heye ku çekên kîmawî en efwen ê newewî bi dest bêxê ji bo karibin xwe biparêzê û projeyê xwe ê nejadperest jî û ê herî xirab di deverê de pêk bênê. Îsraîl jî baweriya min de yanî hewl didê Bi îtîbar îro me bivê me nevê yanî hebûneka wê ya xurt di deverê de heye û ev qas derdorê wê na heger nabêjin jî lê di bin bin re razîbûneka wê na dixwazin. Yanî bi netîce ev tiştê ku anha di navbera wana de çêdibê derîba wê na miletê Sûrî didê û û dibê arîkarî bi serketina vê rijêmê û hinek dewletê derdor ê ku elaqat û û têkiliyê wana bi Îsraîl re ji mêj in ne ji niha ve ne û ez hêvî dikim ku ku yanî Sûrî karibin li hev bikin û vê riya ê ku xwe dijberî rijêmê dibînin vê riya hanê li ber wana bigirin, karibin bi yek nerîn derkevin ji bo projeya Sûrî û çareserkirina wê ne, lê nexwe wê ev berdewamî bibin heta ev hêzên ya dewletiyê îqlîmî bin ya ê navdewletî bin, behrê wana neyêne pijirandin di Sûriya de û pêşeroja deverê tevî Wê ev awa bimînin û darîba wê na miletê Sûrî bi tevaya xwe. Eşkerebûna komkujiya Taxa El Tadamun ku di sala 2013 an ev komkujî hatibû encamdan, çi bandor li helwêsta navdewletî ji rejîma Sûriyê kir û çi bandor li hevkêşiya siyasî li Sûriyê kir? Belê, yanî tişta ku di Sûriya de dibê eva ku li kampa Li wê kampê hate diyarkirin li Tadamun ne a pêşî ye û ne cara pêşî ye jî. Tiştê ku di Sûriya de hatine kirin ji gilo bi gelekî meztir in. Yanî qanûn Qeyser derket li ser belgeyên gelkî mezin û û hêzên navdewletî nekarîne wa tiştê yanî di gelek rêxistinên mafê mirova de û di gelek rêxistinên navdewletî de û li cem gelek dewleta jî karanînê rijêma Sûrî gihane radeya ku tu bêjê ev ê hanê cera em herb in. Lê di baweriya min de yanî em ne ne bi va daçeka çareserî têne kirin. Xelk tev de dibînin carna jê seh sal li ser bûyerekê re derbas dibe û teror e jî Lê heta berjewendiyê wan kesê ku dixwazin guhertina bikin li ser masê neyê danî ew va va melefata venakin û li va melefata de naşixulin. Ji ber îro Sûriye bûye sahiye sahak ji hesabata re xelk xwe tê hesabatê xwe tê de safî dike. Di do piştî şerê Okranya bi şerê ku yanî herba ku Rûsa li ser Okranya kir. Berê jî çareseriya Sûriya dihate îdarekirin jê re çareserî nedihate dîtin. Anha baweriya min de wê bibe encamê çareseriya aştiyê heger çê bibe di navbera Rûs û Okraniya de. Ji bo wilo ev rijêm heta niha gerekî hinek ji va dewletê derdorî Sûriyeyê jî û heta niha jî mixabin ez vê bibêjim. Muarada Sûrî bi tevayiya xwe nekariye bedîlekî derxê û xelkê pê bide qanehkirin, bêje xeyo ev bedîlê hanê karê rewşa Sûrî hilgirê. Îro Îsraîl heta jê tê wê bihêlê ku Beşar el Esed bimînê, ji ber bedîlê derdikevin, ew bedîlê xwe terh dikin, heta niha nehiştine ku îtmînanek çêbibe û vê dozê li Îsraîliya bikin li gor yaseyên navdewletî hûn karin çareseriya xwe bikin. Di do li hem ev rewşa hanê jî bi nisbet opozisyonê û spartina wêna xwe ji bo Tirkî ew jî dibe sedemek. Yanî sedemê çareseriyê pir in û ne bi kuştinê tenê dikarê reîamekî tenê teşkîl bike ji ber ew daçekê ku em karibin wê qewetê xurt bikin û em bihêlin ku çavê xelkê were ser doza me, me nekiriye, heta niha Sûriya bi tevayiya xwe ê ku dijberî vê rejîmê ne, nekarîne li ser li ser yanî çareseriya Sûrî ruhnî bikin wê çawa bê bi hev dûr e. Îtîlaf bi awakî dibêjê, di lijna destûrî de bi awakî dî tê gotin, carna tersî helwestê îtîlafê ne û ji wê û ji bedêla muaradekî ya opozîsyonekî di dehê muarada û opozîsyona Sûriye de peyda bûye, lê rejêm hîna hevgirtî ye. Gelo teşetut li hember hevgirtinê wê karibe încazê bike? Birêz Guman Hisên ez ê berê xwe bidime te. Derbarê doseya nêzîkbûnê di navbera rejîma Sûriyê û Tirkiyê de em dizanin ku destpêkê de tenê danûstandin di navbera sîxurên her du welatan de navbera rejîma Sûriyê û Tirkiyê de bû. Niha ew civîn pêş ketine li ser asta wezîrên berevanî hatine encamdan. Nêzîkbûna di navbera Tirkiyê û rejîma Sûriyê destpêkê de armanc jê çi ye? Belê, berî ez bersiva pirsê te bidim, ez hêvî dikim wilo wek têbînî ez bibêjim. Yanî em cudabûnekî bikin navbera mesarê Cinêv a ku di bin îşrafa Umma Muttehîda de ye li gor şirovekirina Umma Muttehîda li biryara 2254 û di navbera sûçî û xeyrî sûçî de ji ber evê hanê ser mistewa çend dewletek in, xwe dibînin damin û welî emrê Sûriya ji bo wilo dixwazin li gor berjewendiyê xwe çareseriya Sûrî bibînin, her du ne weke hev din, ji dane ji hev du. Û ev tê pirsa te ji niha cenabê te kirî dikeve di wê di wê di wî mesarî de. Yanî îro Tirkiye wek dewletek xwedî sînor e, 900 kîlometr bi Sûriya re, em wana têkildar in, kes ji me dijî Miletê Tirkî nîne, keşme dijî berjewendiyê Tirkî nîne, em dixwazin têklayê me bi Tirkî re li ser astekê bin, bigihê rojekê wek Îtîhad Ewropî di navbera va dewletê Şerqilmutewessit de jî karibin ji xwe re awana ava bikin û gelek tişta derbas bikin. Lê mixabin Tirkiya gihaye wê radeyê ku nema karê çareseriya Sûrî bi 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 fezaa pkk a ku gereke li ser erdê xwe bi hevdû re va mesaila bi hevdû re safî bikin, erda Sûrî kirine xak ji bo hesabatê xwe bi hevdû re safî bikin li ser hesabê doza Kurda ye ku li ser hesabê pêşeroja Sûriya di do. Rûsya yanî damin bû û ji vî alî re kar kir û ewqas fişar li Tirka kirin ji bo bigihê vê radeya hanê karibe tetbîekî di nav wê û rejêmê de peyda bike. Bêguman ev tiştê ku te amaje pê kir qûnax bi qûnax e. Baweriya min de rojnê bên nêzîk wê gihê asta ku wezîrê ji derve ê her du aliya jî Bi daminê Rûsî re yanî bi wesîtê Rûsî re li cihekî ji xwe re muhayîd rûnin û karibin çareseriya protokola yanî lîqa el qimê weke bi erebî dibêjin tertîb bikin ji bo xatirê her du alî hevdû bibînin eger eger yanî lempa sor ji aliyê Emerîkiya ve vê nekevê û û û wê proja hanê nerawestînê. Di baweriya min de ev karê hanê têne kirin her du alî jî le'bet el-qut wel-fare weke bi erebî dibêjin lê û li ser amilê demê de kar dikin. Anha eger rejêma Beşar el-Esed hewl bide vê biryara hanê ya vê dîtina hanê. Piştî Hizêrana 2023 bê baweriya min de Erdogan wê ti fêdê neke û wê nikaribe tiştekî qezinc bike wê bi ser xê û wê rejêm karibe ji xwe re bi dewrekî bileyze ji ber opozisyona ku anha li Tirkî li hemberî Erdogan proja xwe terh dike li cem wêna ti kêşe nîne ku bi rejêma Sûriya re têkildariyê bike û ava bike eleqate li ser astek diplomasî jî baweriya min. Baş. Heman pirsiyarê ez ê arasteyê te bikim. Me behs kir ku Tirkiye jî heman biryarê stand derbarê vegerandina penaberên Sûriyê bo Sûriyê. Helwêsta Tirkiyê çi cûr e ji siyasetê? Belê, spas. Ez dixwazim dîsa wek têbînîkî bibêjim, yanî wextê Sykes-Picot ev devera hanê perçe kir, Mistefa Kemal Atatürk yek ji kesê ku arîkar bû di resma vê xerîtê de. Belê. Lê Sûriya û Iraq wê çaxê ne wa bû, miletê vê deverê hatine perçekirin û çarenûsê me bi hev re hatine girêdan. Ev yek. Di du derbarî pirsa te de min di pirsa dî de jî da xuyakirin, eger çareseriya Sûrî ne di bin siha biryarên Umem Mutehîdê de bin, Bawerî neketime wê baweriyê de wê çareserî li di Sûriya de çê bibe li li gor ku mafê pêkhateyên Sûrî bi tevaya xwe û aramî û demokratîk û ev mesailê hanê tev de tê de werine cespandin û û em ê welatekî wilo weke bihuşt tê ji xwe re ava bikin. Ez bawer nakim di wê radeyê de bê. Îro yanî hikûmeta AK Partî, hikûmeta Erdogan dixwaze penaberê Sûrî bike taxetek ji bo berjewendiyê xwe li ser hesabê doza Sûriya. Ew mentîqak ne a min dixwaze, ew mentîqak emnî dixwaze. Ji bo xatirê ku ji bo wilo anha dajo bi aliyê ku dixwaze 30 kîlometr di yanî di kûrayiya erdê Sûriya de li gor îtîfaqatê 2019 û duê dozê li Emrîkan û Rûsa dike ji bo vê mesele hanê jê re pêk bênin. Avakirina vêna di baweriya min de wê bihêle ku çareseriya Sûrî berdomtir yanî domtir bike û jê re çare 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 neyên dîtin. Xelk divê vegerê her yekî cihê xwe. Guhertina demografî divê di ser erda Sûrî çê nebe ji bo siyasat û berjewendiyê dewletê derdorê Sûriya. Sûriya divê were parastin ji bo Sûriya teva û Sûrî biryara xwe bistînin bê wê çawa vegerin. Nabe li gor yaseyên navdewletî di penabera vegerênê di bin fişarê de ya ji bo xatirê xizmeta berjewendiyê dewleta ku ew li cem xwe hewandine ya ew anîne cem xwe. Di do ev dewletê ku penaberê Sûrî li cem xwe hewandine jî li hemberî wa distêne. Belkî a herî bêtir Tirkiye ji xwe re fêde ji ji penaberê Sûrî kirin. Him bi îbtîzaza Ewropiya û û kişandina mal û pera û him li li hember hinek cîhatnê dîtir ji bo xatirê ku karibin pê wa bikin kaxetek û pê berjewendiyê xwe biparêzin. Ber yanî vegera Sûriya divê bi beryarek navdewletî bê, bi îtîfaqek siyasî nû veger peyda bibe. Berî wêna çi vegereka çê bibe, wê berê Sûriya dê demarekî baweriya min de wê berê Sûriya dê perçebûnekî jî û ew ew perçebûn bila em nekevin di wê radeyê de ku wê li ser asta ku em wek miletekî Kurd li ser erda xwe em ê cihekî tê de bigirin, berjewendiyê xelkê gelekî tersî me tên û hinek ragihandinê ku îro hukm jî dikin di deverê me de ne li gor berjewendiyê miletê me yî rewayî xwedî cih in. Birêz Guman ez ê berê xwe bidime te derbarê êrîşên esmanî yên Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê li ser bingeh û xalên Qesedê li Rojavayê Kurdistanê armanjê çi ye destpêkê de û Tirkiye behsa encamdana êrîşên bejayî dike. Gelo eger heye di sala 2023an de êrîşên bejayî yên Tirkiyê werine encamdan? Hember va tiştê ku anha Tirkî dibê ez bêjim yanî me tê de baş baş got. Tirkiye bi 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 di bin navê şerê terorê de guhertinek demografî di Sûriya de dixwaze bike tecriba Kurdistana Iraqê careka dîtir di Sûriya de pêk newê. Ev armanca sereke ya hikûmeta AK Partî û belkî a dewleta Tirkî ji 1923 heta roja îro ye yanî. Ti guhertin di siyasatê Tirkî de li hember mafê miletê Kurd ji xwe pirsa sereke ev e. Gelo tu bi navê pkk tê şerê vê devera hanê dikê û pkk hizbekî Kurdê Tirkî ne, ne Kurdê Sûrî ne. Tu çima mentîqa yanî ew devera ewlehiya ku tu doz dikê ya parastina el-emn el-qewmî Tirkî wek tê gotin tu ji erda xwe nakê. Tu çima derbasî erda xeyrî xwe dibê û di bin va nava de di vê mesela dikê. Eger ew tişta ku çê bibê berî hezêrana 2023 di navbera Beşar el-Esed wek rejîm û di navbera hikûmeta Tirkiya de baweriya min de wê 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 zerereke gelkî mezin bi nema bi Kurda bê kirin. Ji ber her du alî bi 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 çavê bi çavê PKK doza Kurdî li Sûriya dinerin, ne bi çavê miletekî rewa li ser erda xwe xwedî dîrok û xwediyê vî welatê hanê lê dinerin. Eger awa bana û di wê astê de bana wê metirsî li ser mafê me nebana. Tirkiya nikarê derbasî bejayî derbas bibe bê ku Emerîkî iznê bidin, destûrê bidin û ev civat û karê ku anha li ser asta her sê dewleta dibe û vê dawî Îran jî jê dûr ketiye, delîlê ku nerazîbûna wê tê de heye, ew hewl didin ku rejîmê bînin ne weke ku Qesed dixwaze bi rejîmê re bike deverê sînorî tenê bispêrine wan e, ew dixwazin deverê tevî bêxê bin destê xwe de û ala Sûriya û heybeta nîzamê û rijêmê vegerêne ser wê erdê bi tevaya we a herî giring cem wan e genim e û petrol e û xaz e tiştekî dîtir ji vê rejîmê ya hanê re û di baweriya min de ji Tirkî re jî hebûneka kurdî pêk neyê her du di vî alî de digihine hevdu û wê bi bikaranînê PYD li ser erdê hewl bidin ku doza kurdî were çilmisandin Sûriya de û ti rê jê re venebin û ti aso venebin.